Silav û rêz temaşevanên hêja, ez Rewşenbîr Zana. Ji nav piskirêkên vîrus, serhildan, çûna ezmanan, şerên maskeyan û meteoran me bi silametî vê heftiyê jî xwe gihande we. Şikir ji Xwedê re. Quretiya gelê me di sala 2020 an de jî dewam dike. Ji roja ku ketine medyaya civakî ji hev re mineta like û mayka û parvekirina jî dikin. Jineke ku ket TikTokê û li gorî dilê xwe like nestand yanî nehate ecibandin, daxuyaniya çapemeniyê li dar xist. Xwişka ecêbê ji bo vê daxuyaniyê bakire CBC, CCC, NBC, NNC, DEC, DDC û heta Discoveryê çû. Tüm kalbimizle destekliyoruz. Müslüman uyuma! Lê belê dîsa ji vê daxuyaniyê serî binî pênc like standin. Xwişka ecêbê dîsa xeydî bi vê ecêbê. Ez kîngê dikem be TikTokê gek kurmanc, gek kurmanc. Ê kurmanc kurmanca teqîb nake. Ez rojê ez ê bime fenomen, ez rojê ez ê bime fenomen, bira min teqîb bikin ez kesî teqîb nekim. Ev Elon Musk e, El Elon Mast e. Dîsa ji xwe re nesekinî weke qaçaxçiyên pasajan di vî şer û qiyametê de ji bo heqê çixara xwe derxê fûzeyek şand ezmana. Piştî ku eşîreta wî bihîstin ku Elonko ketiye pey erd û axên Marsê, Gotin. Na welleh ev erezî heqê me ye jî bavê min. Ji kalikê me yî Hecî Faîqê Marsî ji me re maye û wana jî fûzeyek bi navê Space niqte ser Banks niqte 21 şandin ezmanan. Start, two, one, booster ignition and liftoff of the Space Shuttle Discovery. Belê temaşevanên hêja şepirzebûna xwendevanên zanengehê roj be roj mezintir dibe. Li bin dûyê çixare 20 kes miqirne, 20 kes li odeyekê miqirne, çaya qaçax û analîzên sosyolojîk, patolojîk, Polîtîk, meseleyên li ser Rojhilata Navîn û dîsa meqirne, hêk û meqirne û dîsa çay, dîsa çay, çaya yêrlî, çaya qaçax, her du li nav hevdî xistin û dîsa çay. Bav digerê dibê ders çawan in, bavo 20 kes yek tê dibê tu paqijiyê nakî, êdî dibê tu firaxa naşoyî, mesrefa mitbaxê Kî daye, kî nedaye? Yek dibê gora min kaye, êdî dibê ji xwe sare leya min hebû ew çû kur, xwarin kaye, me qer nakaye. Yaw vê sala 2020 an me perîşan kirin. Nav şeş mehan de em 60 sal pîr bûn. Em wekî stranên hunermend Birader westiyane. Ez dixwazim vê rewşê bi helbestekê ji we re vebêjim. Ev çi bû ax sala 2020 an te îsal me zehf westan. Korona hat ji welatê şebşebokan yeko yeko pozîtîf pozîtîf dihat encamên testan. Dikevin ji atmosferê bênamûsên meteoran nema bihar nema kiras nema fîstan bêxwedî bêxwedî ma bax û gulîstan. Me çav xera kir. Li ber Facebook, Twitter, Instagram û TikTokan êdî bavê bûkê naxwazê zêr û hungulîskan. Şildim bildim dîsa ser ekranan her heftê, her heftê, her heftê. Roniyan kir perîşan, perîşan. Kat li ku mayî delalê Elbîstan. Şildim bildima vê heftê qediyan. Ez rewşenbîr zana ku ne vir bê rastan.